ev serdemên kev ji şaristaniyê di bîra mirovan de tîne wekû makînê demê bi hevdû vegrê dide. Li vê şûnmaya Sûrî got ji aliyê mirovan ne ji aliyê demê ve hate wêran kirin. Ew tişt te gelekî xemgîn dike, te hêrz dike. Daeş ev bajarê dîrokî Palmêra wêran kir, ev şûna taybet di bîra malên û hevjînê wê dîroknas George Bocelliti tê. Di cara duemîn ji heyva hingvîna me de ez û Marlîn me seredana Palmêra kirbû. Di bin roniya heyvê de ew beşê romantîk, tu dikare li dûra meydana mezin ya peristgeha Bel piyase bike û rêzgirtinê bide wan şûnmayan. Beşekê ji bedewbûna vê cîhanê hate wêran kirin. داعش خل پالمیرا و شرط بون او ده سالا 2015 دا لور بون وان دو پارێزگehên mezin ya Bêl û Pal wêran kiribûn. Wêneyên Palmêraberî wêran bi beha tibûn parastin di pêşengehekê de li ser internetê ji aliyê Înstitûya Getty Research ve gotê de wêneyên pêşîn ji Palmêra şan dide. Got di sala 1864 de hatibûn kişandin her wisa jî nîgarên kolandî goberî wana bi 100 salî hatibûn afirandin. Ew tiştekî gelekî xweş e ku tu nîgar û wêneyên berî 200 salî bibînî û bê çawa gelek ji wan nemane tiştekî hêja ye. Li vir çandin têkeldar û milletin ciyawaz hebûn ku ew tara dayekê bi hevra bi aştiyane dijîn û bandor li çanda me ya îro kirine. Gelek şunasên dîrokî li vir hene û xelkî ciyawaz li vir de jiyan. Zanistên arkeolojiya û dîroknasê paletînin servan şûnmayên dîrokî di çola Sûrî de got bala cîhanê kişandiye. Herkes bi ciwaniyê hestiyar dibe. O Palmêra yek ji wan nimûnayên ciwaniyê ye ku pêrat û vedgerî bo demên kevin û tiştên cuda nas dikî. Tiştên cuda ku carna dibin wek hev li vê deverê. Ev pêşengeha dijîtal pêwendiyên kultûr û çandên cêwaz bi hevdû re dike û cîhana kevn biya nûjen re girê dide. Gelek ji wêne û nîgeran nemane ew di navtozê da winda bûne. Ev wêneyên çapkirî û nîgar behremendiya ciwaniyê şanî me didin û her wiha jî bê çawa bi asaniyê hatin wêran kirin.